Li Tirkiye şeşemîn rûniştina doza Kobaniyê di bîstûduyemîn dadgeha giraniya li Enqera paytexta Tirkiyeyê dest pê kir. Lê di rûniştina şeşemîn de serokê dadgeha bîstûduyaniya cezayê giran a Enqerê Bahtiyar Çolak ku taybet bi doza Kobanî hatibû erkdarkirin, ji aliyê lijniya dadver û dozgeran ve li ser kar hate dûrxistin. Dişûna wê de şandeyeke nû ya dadveran ji bo doza Kobanî hate erkdarkirin. Ji ber vê sedemê û guherinên pergala birêvebirina doza Kobanî û helvesta neyîniya şandeyê nû ya dadveran, parêzerên ku doza Kobanî dişopînin, bi daxuyaniyeke çapemeniyê biryar dan ku heta rewşeheyîneyê asayî kirin ev beşdarî dozan nabin. Savunma hakkı adil yargılanma kapsamında bir insan hakkıdır. Doza Kobanê roja ku dest pê kirî, binpêkirina rêgezên darazê di asta herî jor de bû. Êdî hewkarên me nikarin parastina xwe bikin. Diyar ku ev doz bi armanceke siyasî hatiye vekirin. Di vê dozê de me hezar parêzeran ji bo ku rastî derkevin holê, doz heta vê astê anî. Lê îde helwesta dadveran ku destûrê nadin em parastinê bikin, nayê qebûl kirin. Heta ku rewş asayî dibe, em hezar parêzer beşdarî dozê nabin. Parlamentera HDP Züleyha Gülüm jî dazanîn ku taybetî bi destê deselatê dadwerên dozê hatine guhertin û bi şandeya nû jî tê xwastin ku hemû kesên tên darizandin bên siza kirin, o doz demeke nêz de bê bi dawî kirin. Şimdi davada özellikle son süreçlerde neler yaşandığına baktığımızda Dema em bera xwe didin geşedanên derbarê dozê de em dibînin ku fermanek bo darazê hatiye dayîn ku hemû endamên vê dozê bên siza kirin û doz demeke nêz de bê bi dawî kirin. Erdoğan xwe kiriye şûna darazê û dibêje em ê hesaba HDP bipirsin. Dadver ji ser kar hate dûrxistin. Proseya dozê hate lezkirin û 5 parlamenterê AKP dozê dişopînin. Bi rastî jî di destê dadveran de biryarek heye û dixwazin vê biryarê demeke nêz de cîbîcî bikin. Partiya me bêdeng bikin û bigirin. Doza Kobanî ji ber protestên dijî êrişên Daişiyên serbajarê Kobanî yên di 6 û 8 Cotmeha sala 2014 de dijî hevserok, şaredar û sadan endam û alîgirên HDP hatiye vekirin. Di vê dozê de hevserokên beriyên HDP Selahattin Demirtaş û Füken Yüksekdağ jî di nav de bi giştî 108 kes tên darizandin. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara.